Şev semînarek ji me re ava kirin bi hebûna çend rewşenbîr û muhtemen bi şehnê siyasî di me deverê de. Semînarek me tê di rewşa siyasî a li deverê giştî û rewşa Sûriya Engavî miletê wê tê derbas dibe. Û Encumena Niştimanî Kurdî wek îtarekî siyasî di nav hêza muarada de û berevaniyê ber mafê miletê Kurd û pêşeroja Sûriyê dikir. Rola Encumena Niştimanî Kurdî vê qonaxê çi bû? Me muhawele kir em zelal bikin. Hinek danûstandin di nav van hevalan de çêbûn. Em hêvî dikin têkeve xizmeta avakirina helwestekê em hev re xebatê di ber qediya miletê xwe bikin. Îro li bajarê Qamişlo li navenda sereke ya Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûriya li ser daxwaza yekîtiyê mamoste Ne'met Dawûd Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê semînareke siyasî li dar xist ku di vê semînarê de komeke ji nivîskar û rewşenbîrên Kurd ê bajarê Qamişlo beşdar bûn. Mamoste bi zelalî li ser gelek rewşên siyasî rawestiya û her wiha helwesta Encûmena Niştimanî Kurdî ji bûyerên heyî û wisa jî nerîna wan di paşerojê de û li ser gelek xalan rawestiya bi zelalî hêjayê gotinê ku helwesta wî û axaftin çêbûn bi giştî cihê dilxweşiyê bû li van beşdaran. Û hêvî em hêvî dikin ku ev dîtinên wilo gelek cara berdewam bibe ji bo dilxweşkirinê an nêzîkbûnê di navbera encûmanê û rewşenbîra û nivîskaran de bi giştî.